Kêfxweş in lê na? Bi dengî we ne eş bo ku dengî jê vekintir. Dosteno, hevalno, rabin rabin. Ciwan, ciwan û pîr. Rabin, guhdar ke. Guhdar ke, hûn zanin çi bûye? Çi bûye? Dijminê me Rûvî hatiye tûbedariya xwe rakandiye. Çi? Ez ê dîsa te biqirçînim. We birarê. Oy, bi Xwedê te ez kuştim. Min para got, parekê tengê hil kir lê te ez tazî, rab û rêz kirim. Ay te kuştim. Jiyana we ya ku hezkirin, hevî û aramî. Gotinên wî xweş in û ez dimînim rast im. Keşê li me du, kî dibê keş, tu jî tu dibê miş, dîku miş, rûvî miş, Ez di wê yekê de ne bawer im. Çi? Heya ku bi çavên xwe nebînim. Ê. Guhên xwe jî guhdar nekim. Ê. Ez ji wan bawer nakim. Ez bibînim û bibîsim dîke derkevan. Ez ji her kesan daxwaz dikim ku bê derkevin. Mihemed, Mihemed, Ebdû, Ebdû, Tayb, Ebdû, hember de Smaîl heye. Wah bes yek e. Wala ne serkeftî ne. Dîsa çepek ji wan re. Ka em van sergeran ka em bijimêrin ka bi hev re bijimêrin. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Şeş derketin çepikek mekin ji wan re. Ba hevalê me ev serkeftî. Îro em li Mîtan in, îro dewekî hîro dewekî me heye em li Mîtan in. Me xwest em hîro zaroka re şahikê darxînin bi alîkariyê Tevgerê Çand û Hunerê ku li vir li Şehbayê, zatî li Efrînê niha li Şehbayê bi alîkariyê karûbarên civakî jî em her du bi hev re hevalê me yên ê ku çandê ê ku tevgera çandê şanok hazir kiribîn bi navên Lewera ew huşbendiyên rûvî tewbê Seleb yanî bi erebî vê re dibêjin. Vê şahiya bi xas zarokan e, lawir in. Bi alîkariyê me keşûn îçtîmaî me xwest em seranserî şehbe giştî vê çalakiyê li dar xînin. Ji bo em wek dibêjin em di rewşekî di penebariyê de ne. Zarok her tim merakêzin tune ne ku herin meselen tê de neşatatê xwe tê de derbas bikin, mesrehiyet herin xwe re mesrehiyeta ser bikin, herin neşatata yanî tê de hazir bibin tune ne. Leno rewşekî me gotin niha penaboriyê ye, em li Şehbayê ye, Şehba jî ne wek Efrînê ye. Her tişt tê de ne muteeqlime ne tune ye yanî. Fe ser vê esasê me xwest em vê çalakiyê çê bikin ji bo em moralê zaroka bilind bikin. Em çîşkê bi wan re wekî dibên vê êşekê ku tê re derbas dibin em ji wan çîşkê xefîf bikin ser wan û ser vê esasê me xwest em vê çalakiyê li dar bixin. Zadî çalakiyê me ser rasteyê şehbe giştî ye. Em niha li vir li Ehdas em dest pê dikin li navçeyê Ehdas e. Em dest pê dikin û em ê seranserî şehbe bikin. Zatî Tirifate li Şêrewayê, Şêrewayên Milî din e, li Muxeyemato ye, li her derekê li Ehrezê ye, li navendê me giştî em ê çê bikin vê erdî ji bo zarok kêfxweş bibin û çişkê wekî dibên xem û qiswetê xwe ji bîr bikin û ele emel bin timî ino her tim bixwînin û xwe pêş xînin ku em vegerin Efrînê xwe. Ke şûn îctîmaiyê jî me xwest ne badê vê şaneyê ku em zaroka re erd bikin, em zaroka çişkê bilîskînin jî. Lîstokên me hene, me zaroka re hazir kirine ji bo ku çişkê tefrîq bikin wê taqatê ku li cem zaroka heye. Wek me xuya kir ino merakizin tune ne ku zarok herin wê tefrîqê taqa li cem heyî bikin. Fe me xwest bi rêkê vê şahiyê, bi vê fealiyê ku em pê re bîne li seranserî şehbe em kanibin çişkê alîkariyê zaroka bikin û em kêlek wan bisekinin û înşallah em ê her tim jî li kêlek zaroka bin, em ê ji wan re proje amade bikin û em ê hazir bikin. Zarok leno pêşerojê me ne, tu zanî yanî çiqas rewşê wan ê psîkolojî baş bin weqasa jî jiyanê me jî ê baş be. Leno em zanin ku zarok Civak e yanî wextê ku zarokê me nifsê wan baş bin civakê me re jî baş dibe û bilmuqabil jî civak giştî nifsê wan baş dibe. Fe ser vê esasê me xwest em hîro vê karî em bikin. Hevalên xwe jiyanê gelek hene xweş in. Navê me Evîn Rîhanî ye. Em xwe endamkî grûpê şano me. Ê em me ji me me îşî di sê mehe me dest bi vê erdî kirî. Me ino xweşt em erdik pir daxim çêkin. Ino em em him zaroka kêfxweşîn bidin, em em him bi gindiya rîsalekê bi gindiya gînê ino tiştin hene doxrin tiştin hene şaş in. Ino meselan wek em xwe zû nexapînin û meselan ino nika ino min dûrê re eve birî û dîku tim ino bawerîya xwe bi me heye ino sîqet me heye gindi tişt nakim bes bi xwe şaş e. Ino ez rovî me ino ez yanî min zan rovî ino heywankî pir xebîs e ino yanî zû zû ma nikanê ino bawerîya xwe pê bikê. Fe dîku pişt re tê aqilî xwe û bedî ino poşmam dibê û ez min dûrê re eve birî ino ez ino ez poşmanîya xwe didim bes bi xwe tiştik ez tiştik nerind be derbasî cem wî ekê dîku bixwim û hev ino me xwest em rîselêkê bi milet gînin him bi mezin û him çûçika ê çûçika ino em çû ino hevaltî ino çû xwe zû nexapîn û ê mezin jî ino ino em bidin bawerkirin ino dijminî te ino di nav te de ye bes bawerî xwe zû zû bi kesî meke.